آنا ایریشا روژاوا دکن دبینین ev ne tahammül kirin ji bo çi ye? Gelê Kobanî çi kiriye? Zarokên milletê Kobanî li hemberî devletê çi kiriye? Ma mafê van jiyane tune ye. Mafê van bi nasnema xwe bijîn tune ye ma. Mafên bi zimanê xwe bijîn tune ye ma. Na dibêje. Dibêje statiya Kurda li kî derebes qebûl nakim. Nasnama Kurda dibe li kî derebes qebûl nakim. Ji bo çi? Qaş û biratiyek bi gotin bi devok li hemberî we ev seknaye. Li hemberî we ev tekoşînaye. Em Kurd û dostên ve em xwe hêza demokrasiyan penasê dikin. Em şer naxazin. Lê nasnama vî milletî pêwîstî heyî were qebûl kirin. Sekna vî milletî lazim e were qebûl kirin. Birayek bê nasname, bê navû, bê ziman û bê çand û bê statî ma dibe ma. Ev bêçarebûne ji holê rabe. Em hertim siyaseta xwe bimeşînin. İddia me heye. Va rojna jî êrişa ser Rojava berdewam dike. Ji bo destelatdariyê de bimînin. Ji bo pêşeroja xwe bi şeklekî ev ava bikin ser xûnê em li hemberî we ne. Em bi gelê Kobanî re ne. Lazim e hemû Kurd li çar parçê Kurdistanê, li Awropa, li diaspora, li kî derebe Kurd li derdora Kobanî bibe xelek. Xelekek xort. Tahammüla me tine sed sala bistû yekemîn de jî em bê nasname bê statû bimen. Ji bo ve em ji bo milletê xwe, ji bo gelê xwe bedel didin, canê xwe didin, em birêzdarî wan bibîrtînin. Tekoşîna wan em silav dikin. Ev doza heya davê berdewam bike.